Selam aleyküm. Selam. Mehmet Varto bi xêra di ser çava. Dengê te nayê Xoce Efendi. Selam aleyküm Selam. Aleyküm selam Mehmet Varto tu baş inşallah. Seda baş, çavay baş e? Selam çavan baş inşallah. Baş, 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 selam, baş, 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 selametten. Elhamdülillah selametiye Seyda. Allah ji razı be. Niha weşane çino Seyda? İnternet baş dikişenî, weşane baş a. Nasekini. Li ba min baş dikişîn, ba merhaba ben nizanim. Seyda dün nefsi anlatın, bugün kibir anlatın. Arasındaki fark nedir? Kibir. Ew jî kekê navê User 1432 kibir em dikarin User qise bike divê di Qur'anê de kibir yek ji fi'l ef'alê şeytan karê şeytanê herî pîs û gemar di dunyayê de ewil guneyê ku hatî kirinê kibir. Kê de kerem ku durma te çê tu çi dibêj min de tu waaz dide tu tu xelkê dike kafir tu xelkê dike Müslüman tu dişînî cenetê tu dişînî cehennemê tu laskê cenetê cehennemê tu çi dibêjin. Mile. Wala Seyda Werê yekê digo werê yekê midî veşne vekû digo Xwedê ke em ebla xilas bî tu wel vê derayê. Tu çi dike? He. Seyda wala zanê wala ez kesî ji ber xwe ne ne heddê me ye ku em ji ber xwe muhra kafirtiyê û cennet û cehennemê û bawermendiyê li hineka deynin. Yani tiştê ku me ji Qur'anê fêm kiriya bê Qur'an û sünnet çi bêjê em wê dibêjin. Yani hema ev zarokek jî zanê ê ku di dewletekê de bê li ber wê qanûnê qanûna wê dewletê rabê dewlet wî sucdar qebûl dike wî teror îlan dike. Ê Allah Teala jî dibê ê ku qanûna min qebûl neke henek û tinazê xwe pê bike ez jî wî kafir îlan dikim yani ew qasî rehet yani. Yani ne tiştekî ku newê fehm kirin. Ev yani. Millet dibêje millet dibêje divê mela ebla me kafir îlan dikim. Min got heyra texmîna min da qasê min ji mela ebla hîn min jê fehm kirî dibû ku hinek uslûba wî sert bi hinekî carna uslûbeke heş bi kar tîne lê em ê Quran behsa çerçevekê dike. Divê Müslüman divê mümin ahwa ahwa ahwayê. Kesê ku têkî wê çerçevê mümin e û Xwedê Teala çerçeva munafiqa kevj dike lê munafiq tişkî qelbî yê tişeka sirrî mû nizane. Her wisa Xwedê Teala çerçeva kufrê kevj dike divê ev çerçeva ne a kufrê. Kî di nav têkê vê çerçeva hanê ev ne Müslüman e ew kafir e wer divê divê na. Divê melebla ew dike divê melebla em bê her kesî dike kafir û her kesî ew dike yani wê rexnê ji me re jî tê gotinê ji me re jî tê tê gotinê ji te re jî tê gotinê. Difikirin eşkere eşkere dibê ez Qur'anê qebûl nakim. Ziman dirêjaya Qur'anê dike, ziman dirêjaya pêxember dike. Ê helbet ew ê bê kafir mana xwe wê em jê re bê muteqî, em ji wî re bê salih, em ji wî re bê mu'min. Ha mesela ew hey Seyda. Mesela melê sisteman hene, melê sistema. Melê sistema tu carî behsa kesê ku dibin şemsiya wan da siyasetê dike, meletê dike, tu carê behsa şaşî û xeletiyê wan nake. Tiştê ku Google dajo ser fi'l û ef'alê wan nake. Vêja di vir de her kes merivê wer dixwaze. Yanê em giş biran e, em giş nizanim cenetî ne, hema te got la îlahe illa tu cenetê tu qe emel jî neke wa tu xelas bû. Ev însanê wiha xelkê dixapînin. Milet, miletê me ha bi navê siyasetê be, ha bi navê tesewufê be, sofîtê be, ha bi navê dîn be, însanê ku wan dixapîne riya rehet nişene wan de însanê wer hez dike. Niha gava me her ticaretê sê de mû ticaret dike. Mew ticaret dike, mû dê mesela ez ez pere qezenc dikim, xwesa kar dikim nizam çi. Niha ji xwe carê qezenckirin ew ewa tê ye kar tu bend meda karê. Bêja di vir de divê tu gere tu li zirarê mêze ki gelo ez çawa bikim zirar nekim. Tu ewil em bibêjin tiştê ku em bê zidê karê ye, dijminê karê ye divê tu ewil wan rêya bigire. Gava tu wan rêya neke tu sibê heta nebe bê ez kar dikim kar dikim tu gora gora qural û qaîdê tîcaretê nere tu her esfele safilê tu îflas bike. Bêja miletê cem me tu carê naxwaze tu jê re rastiyê bibêje. Divê dînekî li gora xweşa dilê me tere, li gor hewa hewesa dilê me wer bivêje û milet ji melê wer hez dike. Mîna wî necamirê te vîdeoyê ji min re şand, şaşkekî aqwasa li serî ye, şavê devîna devê hespekî heşa vedive û bi gorê hewa û hewesa dilê milet qese dike. Ava esas milet bizanibe ew dijminê milet in. Roja qiyametê ew miletê ana 29 kes li ba min in. Roja qiyametê dê bizanibe Tiştê ku em divên em dostê milet in. Em dixwazin di roa teng de li keleka miletê xwe bin. Roa teng ew ku fewza mezin fewzû bîlcenne. Fewza mezin, qezençkirina mezin, qezençkirina cinetê ye. Seadeta mezin, xêra mezin, xweşiya mezin, qezençkirina cinetê. Îro ez li biraz bibêjim ceh min xwe le xwişka Eyşe tuha bike, xweşka Zîlan tuha bike, kekê Abdullah tuha bike, kekê Mihemed tuha bike, nizanim Şîrîn tuha bike. Evana kelîmê gogo suslî puslî roja ku mir jê re fayde nake. Belê Seyda. Ji xwe her kes em li benda xêr û xweşî in. Divê em bibêjin çi zirarê dide îmana me, çi zirarê dide emelê me. Em ji xelkê re vana dibêjin. Ya carna belkî usluba te sert bi milet zêde ji te ji gazin dikin. Ez ji te re bibim Seyda. Nizam tu çi dibêjin. Seyda Aleyküm selam tekî xêr hatin xêr hatin. Usluba min ez sert e nehengî ez vana dibînim, ez va teqlîda dibînim. Wilo ketiye serê hemû însana de dibê qey hema go Muamela wî yê xweş bê, exlaqî wî xweş bê, hinekî şefqet û merhemet û alîkarî û xizmet pê re hebe, zirara wî li ber çav negihabe însana, dibê temam ew jî cenetî ye. Dibê dînê hemû kesî rast e, weke ku bê hemû weke bê çilo rengê me, zimanê me ji cem Allah Teala ne, dibê qey dîn jî hemû ji cem Allah Teala ne, her yekî xwe bi dînekî girtiya, dînê teba rast e wê çine cihengî ez bê dibînim vê xeletiyê. Hêdî ez wilo Ez ne yanî bi ewka xwe ez mecbûrî ez xwe dibê ku ez xwe hinekî biqeherênim û ez tûj ez derbas bikim. Tekin sıfır şer nikah kir biri kesê Müslüman were cem em nikaha wî biri. Yani şert û şûtê nikahê kesê bixwaz bizewicî. Na bu ser seyda divê em carekî min li li Tirkiyê bûm min melekî me qise kir min behsa van tiştê em bivê şirk û em bivê tiştê ku me re ditirsîne min kir. Got hûn çima behsa rehma Xwedê nake tu carî. Yani hûn sev min got ya rehma Xwedê ji xwe em li benda rehma Xwedê ne. Rehma Xwedê ji xwe em li bendê ne. Vêca em behsa gava em behsa em behsa şirkê neke. Mesela em bivê însanekî gava îmana wî kamil bû ji bo însanekî em bivê em em mijarekî em nimûnekî ji dinyayê bidin. Dewletekî heye, îqtidarekî heye, welatê xweş e. Ew dewleta, ew îqtidara heta sînorê xwe mehkem neke. Nizanibe di kîjan sînorê de dijmin êriş dike, dijmin bi çi awa êriş dike û sîlehê dijmin û çekê dijmin û em bê quweta dijmin çiqas e. Gava ew dewlet wî tedbîrê nestîne, xwe sînorê xwe mehkem neke, li gora wî jî em bê çek û sîleh amade neke, wê çawa bike, wê di nava çend roja de têk here. Lewre mirîk dijminê xwe nas nake, neyarê xwe nas nake û li gora neyarê xwe jî tedbîr nestandî. Milet behsa îmanê dike lê milet dijminê îmanê şirkê nas nake. Mêrek dijminê îmanê şirkê nas nake. Mêrek muşrik e divê qe ez xwedî îman im. Bi xwedî îman im divê îmana min kamil e. Ji ber wê em ji wê re xelkê re behsa şirkê dike, behsa taxût dike, behsa kufrê dike. Helbet gotinê wiha sêda divê tu bizanibe ku li dinyayê Lê şima taku Kurdistan. Lo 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 lo. Seyda li dunyayê ev 1400 ne ne 405 salê vî dawî ma 405 salê dawî bi navê terîqata bi navê cemata dînekî rûniştî heye qelfekî şablonekî rûniştî heye û milet ev dîn wek dîn qebûl kiriye. Ka tu rast bi ser xwe li dijî vê şablona hanê dijî vê çerçeva hanê tu behsa hinik tişta dike milet tiştê nû dibihîze dibê qey di dîn da tune vana lê zêde dike. Ne ku di dîn dîn da tu nebî di dîn de hey hatî ji bîrakirin ya tam natî gotin. Ya miletê me ji ku ter mizgefte hetanê heta dîn hîn bibe. Ya saetekî mele nîvrê nîv saetê weaz dide nîv saetê dibe îslamê hîn dibe. Ez vê carê çûm Tirkiyê merivê min ji me re got. Got milet vê Feyzullah dînekî nû anî hatiye. Ya min got dînê ez dibêjim Quran e. Kahla bigot gundiyê me, eqrebayê me, dostê me kî çû ber mele çok dayî bi meha bi sala ders girtî. Divê qe em nîv saetê terê camî mele 5 deqa ji me re wazin divê qe îslamiyet ew e. An jî tiştê me ji televîzyona sêr kirî vana ne îslamiyet e. Ya gava em tişta behs dikin em gava em ji dev re wê çarçoveyê em behs bikin xel divê qe em tiştê nû behs dikin. Problem di wir de ye. Rast e Seyda. Yani tiştê ku destnimêjê dişkênin, tiştê ku rojiyê xira dikin, li mêjê betal dikin, bêçilo hene. Tiştê ku îmanê jî xilas xira dikin hene. Gava va tişta ji insanan re dibêje ji wan re xerîb tê. Dibê qey hema ku me got em misliman in, tu carî îmana me xira nabe û em hoj çerçeva îslamê dernakevin. Em çi bêjin, çi bawer bikin, çi bikin, dibê qey em tu carî ji wê çerçevê dernakevin. Tiştine hene bi kirina wana, bi gotina wana hoj çerçeva îslamê derdikeve. E kesin e, kesin yani. Mesela camêrekî Ferhat dibêj eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Ferhat Keskin Karakoyucu. E, gava merivekî ku eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah eva iddiakî ye. Eva îdiayê ku divê ez dibêjim, ez dibêjim, min îman bi Xwedê pêxemberan natê. Vêca Xwedê Teala divê ez we wisa nahêlim we got la îlahe îllallah ez we bijî bihêlim, ez we îmtihan dikim divê. Lewra me pêşiya we jî îmtihan kirî. Xwedê gava min got la îlahe îllallah Muhammedun Resulullah Xwedê Teala min îmtihan dike gelo eceba ez direwînim a ez rast im. Îca di nava mileta îman şaş hatî gotin divê kesê ku bê la îlahe îllallah ter cennet. Terê cenetê. Emelê wî tune bi ji terê cenetê. Ev tişke şaş e. Xwedê Teala te bi emelê te îmtihan dike. Sûrê Zûrê Sûrê Hucurat ayeta 15. Sûrê Enfal ayeta 2 2 3 4 50. Sûrê Nûr ayeta 47 48 49 50. Van ayetana gere mirov bixwîne tenê bi gotina La îlahe îllallah mirov nare cenetê. Ew hedîseka Pêxember aleyhîsselatu wesselamê dibê men qale la îlahe îllallah dexelel cenne. Kî bê la îlahe îllallah dikeve cennetê mana wê ev e. Kesî ku got la îlahe îllallah ew kesa ev Qur'ana giştê kirî heyeta programa xwe. Lewra ev Qur'ana hanê na ev Qur'ana hanê tev tefsîra la îlahe îllallah ye. Ev Qur'an 600 sayfeyê tefsîra la îlahe îllallah ye. Ne ku hinek melê me dibêje were hema te got la îlahe îllallah tu qe emelê salih nekî tu tercih nedî ev şaş e. Elabra Cemîl. Jî û mana wê mana la ilahe illallah got ew Qur'an e. Wê mana la ilahe illallah got ew Qur'an e. Ew Qur'an tefsîra la ilahe illallah e. Wê qebûl bike û tiştê ku zerarê bidine la ilahe illallah jî neke. Tiştê ku zerarê mesela textor dibe vê îlacê bixwe wê ji te re feyde bê lê tişt ne ku îdî zerarê bidine wê îlacê û nexweşiya te pê zêde bike gerek tu wa jî nexwê. Ê gava tu bixwê Ew îlac jî feyde nake. La ilahe illallah dibêje tiştê ku zirarê dine la ilahe illallah. La ilahe illallah xira dike go emelê şirkê ya û gotinê şirkê û gotinê kufrê nebêje. Ê jalîkî be dibê la ilahe illallah û jalîkî be henekê xwe bi îslamê bike, henekê xwe bi şîar û sembolê îslamê bike, henekê xwe bi Quranê bike, bê wela Quran kîtabeka ya 1400 sal bi kêrî vî zemanî nayê û bi limêjê, bi rojiyê, bi tesetturê henek û tinazê xwe pê bike, ê eva ji dîn derket. La ilahe illallah wî xirab bû. Mewlo Seyda. Tabi tabi yani xwe xwe ya em xwe ya ew ku dijminê ga dijminê mo dijminê küfrê naz neke wê şerê şirkê mo dijminê la ilahe illallah naz neke xwe xwe mala mera perişan de perişan de. Camerekî divê ji divê çi divê seyda xumar heram e. Xumar divê xumar heram e. Surete Maide ayet not. İnnemel hamru vel meysir vel enzab vel eslamu ricsun min ameli şeytan. Ne var Seydan? Ya tu cemmi de, tu cemmi de. Vel ansabu vel ezlamu Tu cemmi de cemmi. Meta min Seydan. Xwedê Teala dibêje ya eyyuhellezîne amenu gelî kesê bawermend. Ya eyyuhellezîne amenu gelî kesê bawermend. İn ya eyyuhellezîne amenu gelî kesê bawermend. Ji bawermend re dibêjin. Înnemel xemru, xemr, ew tiştê ku mejûyê min re dinixêmîne. Xemr û xîmar jî heman tiştê tê. Hinek carên melê ereba derdikevin, dibê di Quranê de hîcab tune. Melê ereba dê kuro ehmeq. Xwedê Teala dibê tiştê ku mejûyê me re dinixêmînin, mejû. Ha te porê xwe nixam, ha mejûyê te hat nixamtinê. Xwedê Teala dibêje xemr, ew tiştê ku mejûyê me re araq e, eroîn e, îşkî ye, ala kulî hal. Wel meysîru, xumar. Wel ensabu, putperestî. Wel ezlamu, em bê em bê lîstikê şans şans oynayê dibê şans. Rîjsun, pîsî ye. Mîn emelî şeytan ji emelê şeytan. Hinek mer derkev ser derdikeve ê dibêje ka dibêje di Xwedê di Qur'ana negotiye xumar heram şey îşkî heram e. Hinek me ketê kesê em bibê atayîst dibêjin. Xwedê Teala dibê pîsiyê ji emelê şeytan e. Xwedê Teala dibêje Xwedê Teala dibêje inne şeytane inne şeytane aduwwun lekum dibêje. Lekum aduwwun fettexîzû aduwwen. Ne, dibê şeytan dijminê we ye. Dijminê min û wey di ayetê de dibêje. Gava dijminê me ra be, tiştê ku dijminê me ra bike di wir de jî mirov ew dike navê şê mere navê şê ye mo tu bisekine. Dibêje feştenîbûhû jê dûr bisekine. Emelê şeytan pîs û jê dûr bisekin dibêje. Dibê leellekum tuflihûn ji bo xatirê ku bi hêviya ku hûn xilas bibin. Belê. Di vir de em bibêjin delîl bi ayetê îsbat de sabit e ku xemr em bibê araq û ew xumar heram e. Gelê beşdara pavre bikin. Em haram yani yasak. Mana haram yani yasak. Ê Rabbê alemê dibê xwe jê dûr bikin. Mana gava ku xwe dûr bika ê ava nehî dike. Wî tiştî neka. Ê vî tiştî bika. Û ji emelê şeytan e. Ê ava êdî mana wê eva yani yasak e. Mana wê eva haram e. Belê kekê Polat îman kin û zêde di kêm û zêde dibe. Îman kêm û zêde dibe. Çawa xwe zêde dibe? Divê Xwedê Teala divê innemel mu'minune bêguman mu'min îza zukirellahu wecilet qulubuhum gava behsa Xwedê Teala bi awayekî jê re tê kirinê qelbê wan diricife. Weyza tuliyet aleyhim ayatuhu zadethum îmana. Gava ayetê Xwedê jê re hate xwendin, dîn û diyanet û hat jê re xwendin, îmana wan zêde dibin. Ve ela rebbihim yetewekkelûn, tewekkula xwe di ser Xwedê Teala. Di vir de meriv çiqas dîn hîn bibe, bielime, eqas em bibêjin îmana me re zêde dibe. Meriv çiqas ji dîn û diyanetê dûr ket, eqas îmana me re kêm dibe heta tê sifirê. Ji ber wî îmana îman derece bi dereceyê, emelê me re derece bi dereceyê, lewra mixefa jî derece bi dereceyê, ez ji te re bibêjim cinet jî derece bi dereceyê. Li gora îxlasa me re, li gora îmana me re, li gora dîndariya me re Xwedê Teala mikafatê dide me. Mele evla hemû kesek teqwadar e, pir baş e, pir misilman e, baş e. Û ez jî merivekî xerab im yan nîv misilman im yan jî carna dikim carna nakim. Dema em mirin em çû huzûra Xwedê Teala Edaleta Xwedê wer nine ku karê ku tiştê ku didi Mele Evla bidin min jî. Lewra Mele Ebdula çi ye? Mele Evla, Mele Ebdula teqwadar, ez jî merivekî pir teqwadar ninim. Bêşek Xwedê Teala me her da yek nagire, di tu cikî de wekhevî tune ye. Li gora emelê me re, emelê te çi bi, kesba te çi bi eqas e. Bêrêziya neke, hers kurê ehmeq, temam. Bêrêzî û bêhurmetiya neke tamam. Sana xwe bêrêz nav. Ku her her ne her newala kere xwe cem kere bisekin. Gelî beşdara hûn kes vira tune vir çêr mera dike. Gelî beşdara. Gelî Ayşe hûn bela xwe bide wa. A seyda a vaya mesela xuya el berçame zeba insanê gor rexnal me dikin ha daîm a ji devê wa pîsîtî û fahşatî û xeber û çêr derdikevin. A bila li xwe mêzên yanî. A vaye xuyana. Însanê ku însanê ku însanê ku di hundirê wan de pîsî û gemarî hebe di devê wan de ew derdikeve. Anê. Tamam. Devî însan devî hundirê wî gava pîs bi gemar bi qirêz bi em bê em bê necîset tê de hebe ji devî hingir dernakeve. Devê wana pîsî derdikeve. Li hember Îslamê xwe pirî kêm dibîne xwe li hember Misliman pirî xwe kêm dibîne çêr û pêçariya dike. Ala kulî hal em dewam bikin. Îca mumin ellezîne yuqîmûne selate we mîmma rezeqnahum yunfîqûn. Ew ê ku îmana wan kamil, ew ê ku li mêj dike ji rizqê me de wan înfaqê dike yanî zekatê dide, xêrê dike, sosyal edaletê pêk tîne tê. Ulaike ew ê qey polkekê pola pirs kir. Ulaike kesê ku Gava ayetê tê Xwedê tê xwendinê, gava behsa Xwedê tê kirinê qelbê wan diricife. Gava ayetê Xwedê tê xwendinê îmana wan zêde dibe. Li mêj ku zekata xwe dide. Ulaike humul mu'minûne heqqa. Mu'minê heq vanan e. Baş e? Bele Sina. Lehum derecatun inda rabbihim. Ya li vana jî bak lehum derecatun. Ji wan re derece bi derece hene. Me lazê berê min mînaka min û sedê min evra nîşan da ya. Ji van re derece derece hene. Derece îmana mir, îmana me re çiqa xurt bi, exwa derece me re jor e. Mir çiqa teqwadar bi, exwa derece me re xurt e. Te fêm kir. Û ceneta baqî, ceneta edn û ceneta din jî ew jî dîsa li gora em bivê çi ye? Dîsa li gora ewa me re. Gelê beşdara Mela Esedê Mela Ebla tim ber didim hûn qe kes tişkî nanivîsîne yan jî hûn tiştan ew nakin destek nadinê. Bele Seyda. Dibê lehum derecatun inda rabbihim ve mexfîretun ve rizqun kerîm. Li cem Rebbê wan ji wan re em bibêjin derece derecê wan hey her wisa rizqekî jê re hatî kiramkirinê, rizqekî qencê, xweşê, temîzê, pak û paqij ji wan re hey. Ya ji viya îslamiyetê xweştir. Ji îslamiyetê em bibê di qasê îslamiyetê çi xizmeta mirova tê de ye? Xwedê Teala tişkî ji te nexwaze ew dibêje sadece guna neke. Xwedê Teala dibê gelê însana weleqed nezzelna Ev ayet Quran hadi dê ev kitêb mecbûra daxistî fîhî zîkrukum bi pirsa we diviya de ye. Diviya de siz divê helal heram pêk nêne. Ka tu heram pêk nêne Xwedê Teala te te dixe dereca jorîn ji teref Rebbê alemê de tu çawa dike tu perê TikTokê heram e. Tu ji min re bişîn bira heram e temam. Ka te şandî perê TikTokê heram e helal be. Te şandî Te pere xwe dayê ne tu bazê dikdo heram helal heram. Ala kulli hal. Yani em dixwaze insana biya bibêje em divê gelê insana em ji we re behsa insaniyeta we dikin. Em ji we re behsa insaniyeta we dikin. Wê dem behsa tiştî nakin. Em pere naxwazin ki em xwe mal naxwazin. Cemaeta me tune, terîqeta me tune, partiya me tune, serok û serwerê me tune. Em sade behsa İslamê dikin. Peki iman bi amel, imana bê amel kekê min ew, imana bê amel ebeden nava. Ne me lazê birî ku Xwedê divê ez we tercübe dikim. Xwedê Teala divê ez we ceribînim ew dikim. Xwedê Teala divêje we beşşîrî lezîne amenu we amilu salihati. Dê mizgîniyê bide kesê ku îman anî emelê salih kir. Îman û emelê salih hev du hev temam dikin. Emelê salih bê îman nabe, îman bê emelê salih nabe. Çi re enne lehum cennatin tecrî min tehtihel enhar. Ji wan re cennetê di nava wan cenneta çemê avê diçin. Çemekî em bê şîr diçi, çevekî xemir araq diçi, çemekî hingiv diçi, çemekî av diçi, çemekî yanî hemû tişt ya diçi ku tama wan xerab nabe. Yanî çem diçi çemê ew ne çemekî araq e, çemekî şîr e, çemekî hingiv e, çemekî av e tu carî tama wan ji xerab nabe. Çemê avê nav re diçe. Ya hûn di vê dinya hanê dikin na ku hûn nika kîlokê hingivê hingivê pak û paqij bikir bixwe ya perê we tune. Li Xwedê Teala çemê hingiv bê te derbas kir. Çemê şîr, çemê hingiv, çemê em bê araqê, çemê arkolê, arkol ne yani em bê meşrûbata xweş ne ku mirov serxweş serxweş dikin. Eva hemû di cenete de di cenetê de heye. Bele Seyda. Bele Seyda. Seyda gelek cara wilo xelk dibêjin hema wilo ketiya mîjiyê xelkê de. Niha mesela ji min re jî dibêjin dibê ma tu çima çiwa dewleteke kafir a hûn çin Ewropayê dewletê kafir a hûn naçin dewletê İslamê. Çemê mîzê tu dixwe tamam. Çemê mîzî û pîsî tu li roja qiyametê tu dixwe. Ewer ew jî heye ser bibore. Ji cenetê re ji cenetê re çemê şîr û hingiv ew ê ku terî cehenemê mîna te em bê kafirî mîna te der cehenemê ji wan re jî çemê mîzê heye û çemê ew qirêza Kanalizasyona kanalizasyona. Tu ji te re çemê kanalizasyonê heye. Ji wê dibixwin. Erê wala. Yani rast e. Ya Seyda nego bi henekî dibêje eynî wilo ye. Na na ya aba goş bedena kesîn Ne ku ji bo heqaret e. Belê Seyda. Eva kesên ayetê Quranê me behsa êm cenetê kir ji ê cehenemê jî ew av û xwîn û kêm û nêma ku ji ewa tere ji şewata însan tere însanê mîna te ji wî kêm û nêmê dixwe temam. Belê. Cesim ser şeva dike. Te te tişê got bibore yekê ew kir min ew kir. Her tim dibêjin dibê dibê çima hûn çûne dewletê kafira Ma çima ew naçine Siûdî, çima naçine dewletê Mislimana? Her tim vê gotinê dibêjin, dibê hûn çima naçine welatê Mislimana, dewleta Îslamê, hûn çine dewleta kafira. Yani ma ferqa Siûdî û yani Siûdî qey dewleta Îslamê ye, yan jî welew kî dewleta Îslamê bê gerek em hene wê dirê. Yani muha herê dewleteke kafira û li wê de dînê xwe bimeşênê qey Îslam vê musade nake. Wexta Pêxember aleyhissalatu vesselam da însan diçû Mekkê ba Pêxember aleyhissalatu vesselam. Temamî feqîr û belengaz û murtecî diçû ba Pêxember aleyhissalatu vesselam. Ne wisa ye? Selmanê Farisî û Bîlalê Hebeş û nizanim kî û kî filan tev ji wan re diçû. Çû cem Pêxember aleyhissalatu vesselam. Lê ji ber ku îro dînê Pêxember li Mekkê û Medînê tune ye, em bê sîstema Mekkê û Medînê ne sîstemeke îslamî ye. Ne sîstemeke îslamî ye. Ji ber wê jî murteciye qebûl nakin û ew bi xwe em bibêjin di bin destê Amerîka û Îsraîl de ye. Îsraîl de. Amerîka bê çi wer dike, Îsraîl bê çi wer dike. Edalet û heq û hiqûqa li Ewropa heye, li welatê Siûdî ê misilmanan tune ye. Van misilmanana desthilatdariya wan ne îslamî ne, ne miletê wan. Desthilatdarê wan ne desthilatdariya îslamî ne, vana li dijî îslamê ne. Tişkî wan û İslamê bi hev nasekin. Gelê beşdara bi xêr hatin. Sêde kerem ke. Belê. Yani li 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 Swêdê heşa jina hesa sêda jin firotin yasax e. Li Swêdê mero jinekî bifiroşe bi pera, mêrekî here jinekî bi pera bikir pê re cîmaî bike yasax e. Mêr ceza dixwe jin ceza naxwe. Ew jî bêedaletikî din e. Jin û mêr bi hev re karekî bi pera bike Mêr ceza dixwe jin ceza naxwe. Yani Xwedê giravê gava kirin ê gava kesê bikire tune ê bifiroşe tune. Halbuki yek difiroş yek dikire. Ama li welatê Müslümana ew heye, kerxane heye. Vêca kîjan edaleta wê baştir e? Sêda te sê cara berda me. Erê Seyda. Min got min got te sê Wala ha ez hejam ji wê hindîne belê Seyda. Ha. Yani gey temaşevanan bi xêra xwe teriya xwe li ekrana telefon û parve bikin û me bişopênin evê ku nû hatine bi xêra xwe me bişopênin. Em zaf nakivin weşana zindî de. Hal çê dibê fırsat weşana zindî de. Zeyra ez vê derê suretê Safat da bahsa va kafira dikin kafirê go etba û metbu Mustafa Lazimekî berê me behsa ku Suudi Arabistan serok û yê gol pey wa çûna. Suret Suretê Safat ayeta 27 û berdewama dê wa aqbala ba'zum ala ba'zin yetesaelun avan kesa ê golpeys van serok û mezinê kufrê çûna û berê wa ji dînê İslamê vegerandine û berê wa danûna qanûnê beşerî û riya wa Ji riya Allah Teala Bazum ala bazin yetesalun. Ewana berê xwe dine hev û jê dipirsin. Qalu innekum kuntum te'tunena anil yemin. Evê gol pey seroka çûne ji serokê xwe re dibêjin ya dibê hûn ji rast ve dihatine me ji rastê me ve û em xapandin. Ew jî dibê wela qalu bel lem tekunu mu'minin. Ji xwe berê hûn ne mu'min bûn. Me bi zorê me we neaniye. We ma kana lena aleykum min sultan. Ti qeweteke me li ser we nebû me we bi zorê neaniye ser Fikra xwe. Ji xwe berê û îmana we nebû, bel kuntum qewmen taxîn, hûn qewmekî ji rê derketî bûn. Hûn qewmekî ji heddê xwe derbasbûyî bûn. Êdî em û hûn wek hev, feheqe aleyna qewlu rabbîna, înna lezaîqûn. Gotina Rabbê me yanî ezab li ser me heq bûye, em jî hûn jî. Em ê wî ezabî zewq bikin. Fe exweynakum inna kunna gawîn. Em jî ji rê derketîbûn û me me jî me we ji rê derxist. Fe innhum yewmeizin fil ezabî muşterîkûn. Roja qiyametê evane di ezab de evê ku li pey va serok û mezinê va qanûnê beşerî û berê wa ji riya îslamê vegerandin û li pey wa çûne hemû di ezab de dibe em şirîk in. Inna kezalike nef'alu bil mucrimîn. Ha hal û însanê sûcdar, însanê ku li ber me rabû em ê bi wî hawayî em ê wa wilo lê ne serê wa em ê wa wilo ceza kin. Çima? Innehum kanu îza qîle lehum wextê ku gotin la îlahe îllallah. Me digot ji Allah pê ve tu îlah nînin. Yani îlahtî îbadetkirin ji Allah tenê re ya. Ji serok û mezinê xwe yê dinyayê re îbadet nekin. Serok û mezinê xwe yê dinyayê Mela bi dengê te tê birîn. û nîzamê wa tekebur dikin yani wiha li digotin ve yequlun a inna letariku alihatina li şairin mecnun ma ji bo şairek dîn yani haşa ji Muhammed re ji bo Muhammed ma em ê dev ji îlahê xwe dev ji serok û mezinê xwe dev ji vanê ku em îbadet ji wa re dikin wa dikine îlahê xwe ma em ê çilo dev ji wa berdin. Ew li dibêjin eynî ê niha jî evan dewleta û va partiya û van serok û mezinê van layîqliq û demokrat û komûnîst û sosyalîstê ku qanûnê beşerî çêkirine her partiyekê her însanekî li pey û dev ji wê partiya xwe naqinin serok û mezin û tuzûka wê partiyê qanûn û destûr û rêbaza wê partiyê ser qanûna Allah Teala re digirin ya bê wela em terka partiya xwe û serokê xwe mezinê xwe nakin dewleta xwe nakin û ji bo vê Qur'ana ku 1400 sal berê hatiye û ji bo vî haşa Muhammed henek û tinazê xwe bi Qur'anê dikin êdî Allah Teala Ava dike dibe hemû ezab de şirîk. Erê. Erê kuntum temelun. İnnekum lezaiqul azab el elîm. Bi êş hûnê zewq bikin û ji emelê we pê ve tu cezayekî dî û cezayê emelê xwe dibînin. Yani wel di dunyayê de we ev kir we îlehtiya Allah Teala we qebûl nekir we serok û mezinê xwe yê dunyayê we kirine îlahê xwe we qanûn û nîzamê we ser qanûn girtin ûnê ceza Sê dengê te qut dibe. Seyda Efendi. Weşana min Dengê te qut bû. An ya te sekinî. Dengê te Dengê min hinekî qut bû. Dengê te cana ew te tê birinê Seyda weşana te tê birin. Hinek li cem min heye divê me li ebla em engel kirina. Selam rahmetullah berekat. Kî ye Seyda? Wala kî navê yekî Hekîm e. Divê ji Mustafa Rêzan Çîçek divê me li ebla em engel kirin tişkî wer behs. Bele Seyda hevalê Muhammed min te nas kirî aleykum selam ser çava bazarciyê midyatê belê min te nas kirî çawa te nas nakim. Ez temaşevanê xwe şopînerê xwe ez hemû elhamdulillah ê ku berê wan nas dikim niha jî ez wan nas dikim wa ji bîr nekiriye. Erê. Yelê beşdara yanê hûn tiştê wisa dinivîsînin tiştê ku îro sîstema herî rast û durust sîstema îslamî ye. Ji sîstema îslamê pêvetir tu sîstemekî din tune heq û hiqûq û edaletê bîn were. Helbet ê ku sîstema îslamê bi rêva dive ji mirov e. Eceba mirovê ku sîstema îslamê bi rêva dive çiqas zanayî çiqas ji îslamê fehm kirin eva jî tişteke mirov dikare ser qise bike. Wekî dinê na Rebê alemê tu çêkirî Rebê alemê ji bo xatirê ku ew Rebê alemê ji bo xatirê ku taciya te bi zivistanê bi C vîtamînê heye purteqal, sêv, em bibê te em bê kezeba te cigerê te em bê em bibê neperiten germa havînê zehmetî nekişînin em bê êş û êş û jan negire. Xwedê Teala li gora wî jî zeveş û qawin û tirî û meyvê havînê çêkirî. Xwedê Teala li gora payîzê çêkirî. Ew Xwedê ku xwesa tu fikirî payîz, zivistan, havîn cûr be cûr xwarin dayê te. Çawa her tiştê wî bi rêk e, bi pêk e, hewa wî, berfa wî, barana wî, oksîjena wî, meyvê wî, darê wî, giştik bi rêk û pêk e, tebîeteke xweş di xizmeta te de ye. Dînê Îslamê ji we re di xizmeta însana de ye, hatî ji bo însana bibe bigihîne seadetê, bigihîne bextewariyê. Ji bîlî bextewariya Îslamê tu bextewarikî tune, ne sosyalîzm qisûrê mêze neke, ne komûnîzm. Bi qasê Kurda ji komûnîzmê zirar dîtî tu miletekî nedîtî. Tu miletekî bi qasê Kurda ji sosyalîzmê zirar dîtî tu miletekî nedîtî, miletê Rûs û em bibêjin em bibê navê Ew welatê komünîzm Varşova Paktê wan zerarê mezin dîtî û bi ji kî dinya ava bî heta niha bi qasê komünîzmê, lenînîzmê em bibêjin marksîzmê bi qasê wî bela û musîbetekî mezin ser Kurdan de natî. Nav nehîşt, namûs nehîşt, şeref nehîşt, hurmet nehîşt, em bibê heya nehîşt, tişkî nav Kurda de nehîşt. Bi navê bi navê Kurdîtî ev li ser me hat tetbîqkirinê, eva em plan û projeyekî bû ku ku şeref û namûs û hesiyet nav Kurda de nehêlin. Kesê ku xizmetê ji sosyalîzmê re kirin ji min çêtir dizanin. Kesê ku ji viya zirar dîtin, miletê ku sibê heta nêvarê li pê ala sosyalîzmê diçû jê re xizmet dikir ji wan ew ji wan bipirse. Ez pê neçûmim. Ama ez îro dibînim ku pirên mêrê kurdan psîkolojiya wan xirab bûye. Pirê. Kirasê Ewropa, kirasê sosyalîzmê li kurdan nabe. Miletê Ewropa mêr ku jina xwe pev diçe, polês tê mêrik di ji malê derdixe, sê meha ji malê dûr dixîne. Ev kirasa li Ewropa li Ewropa tê em ev kirasa li Kurda li Tirka li Ereban nayê. Li wel xelkê Musulman nayê. Çimkî gava mêrik mêrik li welatê me li Mardînê, li Batmanê, li Diyarbekir em bibêjin li Hewlêrê, li Qamişlo mêrik di nava topluma xwe de civaka xwe de xwedî şeref e, xwedî rûmet e, xwedî hesiyetek wê ye. Polês were wî ji mala wî derbixe bi here jina wî bi tenê bêle. Ev mêriva jiyana wî dimire. Ev însanê ku jiyanê bimire heqê jiyanê nade jina xwe jî. Te fêm kir yanî tu ji qaşo ji malê dûr dixe eslê xwe de tu dikin neyarê jinkê jinkê bi destî û dide kuştinê. Xwedê Teala ji me re kirasekî bi dayî. Qanûn hatin belê. Bêhtir kuştina pîreka çêbû. Yanî goyê ku em ê heqê pîrekê biparêzin. Ha. Sosyal İstanbul Sözleşmesi nizanim çi falan vana giştik ya Xwedê Teala ê me kirasekî me heye. Ê me psikolojikî me heye, ê me mentalitekî me heye, ê me fikr û ramanekî me heye, urf û adetekî me heye. Adetekî nû derxistî ji menhecê xwe, ji urf û adetê xwe derketî mîna Ewropa difikirin. Evan ne menhecê me ye, ev kirasa li welatê me nava. Li kafirê welatê me jî nava, li musulmanê welatê me jî nava. Te fêm kir lê nava. Menheca me ew e em di riya Xwedê de herin, seadeta mezin, bextewariya mezin di Îslamê de ye. Hûn li misilman bin, li mêja xwe bikin, rojiya xwe bigirin, zekata xwe bidin, ji dê û bavê xwe re baş bin. Ez ji we dipirsim bira, bira jin li vira hene. Jin li vira gelek in, gelî jin e, gelî xwişkê me, gelî jinê li vê sosyal medya civakê. Gava mêrê we, hûn kesê sosyalîst dibin kêfa wê, kesê din dibin kêfa wê. Gava mêrê we ji derda tê, Divê selam aleykum li nav çavê we mêze dike dikene, li ser masê bi we re rû dinê xwarinekî dixwe bi we re dikene jina xwe re bi we dide hîskirinê ku ez ji te zêdetir ji kesî hez nakim. Kabla yek binivîsîne. Kî wer dike? Îslam ya di pêşa me. Diga tu kerin dibê selam aleykum. Nav çavê jina xwe mêze ke, tebesum bike, pê re bikene, jina xwe re bibêje ez ji te zêdetir ji kesî hez nakim, tu yî em bê nûra çavê min, tu yî qurretul eynî, tu yî nûra çavê min, tu zarokê min e. Îslam yad dide me, giva tu viya neke tu çawa tu ravise xwe em bê tu behsa heq û hiqûq dike. Seyda ev kesê sosyalîst û komûnîst însana bi kar tîne, jinê genc, xortê genc, genc bi kar tîne, heta demekê van re Tirkîbêja Gava tevî tê şer tê ewekî tê hetanê heta dibe heftê şêst sal emrê wan êdî ne ji muzîkê re dibe ne dengî wê heye ne dikare qise bike ne jî dikare xerewet bike tew naxwaze bivîne naxwaze bivîne seyda ew mecbûr dibe ne yezarê wî heye ne mala wî heye ne mêrê wî heye ne birî wî lê xwedî derdikeve bi tenê di binê koxê xanî de dimîne perîşan dibe mejûyê xwe mejûyê xwe dixwe dîn dibe. Bira binî were. Temamê ew were, temamê artîsta were, li Tirkiyê jî were, nav Kurda de jî were. Em dinê sosyal medya edal, sosyal medya civakî hinek nizanim melhemê çê dikin, nizanim hinek tişt çê dikin. Bala xwe bide Seyda, ez ser xwe dibêjim. Ez va 40 sal dixebitim, 35 sal dixebitim. Wê dansozê, wê mankênê, wê şevkîcî ji xwe re şixulênin. Heta ku êdî yeka ciwaneke nû çêbê ew ji piyaseyê diçê û êdî yeke dît yanî çend saleke wê ji xwe re dişixulênin. Televîzyon û şirket û fîrma ser goştê wê pere qezenç dikin. Goştê wê reklam dikin. Di malzemeyê çîfçiya de mesela fuara çîfçiya de Kevê yê cuhtkar e û malzemeyên înşaatê ne te dît pîreka mankên rot û tazî anîne wê dirê û hemû jî ê gotêne wê parê zilam in. Wê pîrekê reklam dikin heta malzemekî karekî cuht terektorekê pûlixekî nizam tiştekî bifiroşin li wê dê pîrekekê dikine reklam. Şarar Nebîoğlu ev çi me dişîn ya Seyda? Ez û tu hevra qise dike yekî ji me re peka şandiye çawa çê dibe? Nizanim Seyda ez jî jê fêm nakim ama. Mes ala kulli hal. Ez viya dibêjim yani gelî xweşk û gelî bira ê men mesela ez ser xwe dibêjim û pir divê her kes ji we re be. Ez behsa xwe dikim pêşî behsa paşê behsa xetiyê dikim. Ez gava dixebitim xanima min çend quriş perê me pê dizane. Tevêm kir. Du ku da çi derdê me heye dizane qarta min desta dayê gava ez têke hundirê mala xwe selav didim zarê min selav dida. Zarê min dike malê selav dide ez dike malê selav didim. Helbet kêmasiyê me jî ne ku kêmasiyê me tune. Kêmasiyê me jî lewre em di em di sîstemeka kemalîsta mezin bûn. Em di sîstemeka beşê Kurda. Hûn ha mêr ha jin hûn bi hev re baş bin. Gava gelê Kurda ê ku malê bi rêva dibin mêr e. Gava hûn ketin mala xwe selamê bidin mala xwe. Nav çavê jina xwe mêze bike. Gava we qise kir pê re qise bike. Meselê xwe hûn û zarê xwe rûnê hûn zarê xwe bi hev re mijarê xwe qise bike. Mijarê em bê rojane qise bike, ekonomiyê qise bike, tişta qise bike te fêm kir. Gava li ser sifirê rûniş bi ken rûnê, bi kêf rûnê, bismîllahê bike. Ez te re bê nav çavê jina xwe mêze ke jina xwe re bide zanîn ku ji xêrî te kes ber çavê min tune ye. Ka miletê Kurd viya dike? Nake. Miletê mêrê Kurd dikeve hundir, tu dibiqê rûyan rûyê qereqolê, bi madeyê, bi mirûze, li dev re bi bi hevalê xwe re bi 33 diranê wî dixuye, giva dikene qise dike. Ji her kesî re baş e em bê merivek pir efendî, ema ji eyla xwe re tune, ji malbata xwe re tune, jin û zarê xwe re tune. Bale. Ji kerema xwe re bi kurdî neypêvin lo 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 lo. Digo go ez ji te re kilamekî bibêjim, ji te kilamê bibêjim digo go 17, 18, 19, 20 min çi goto te bihîst qijkê di guhê te da mîst. Yani ez çima kurdî qise nekim mela ji min re bêjim. Yani em gere Müslüman law kuro law vî zimanê hanê na mela hetana parastiye. Ev zimanê hanê ku hetanê medresê Kurdistanê parastî, şêx û mela parastî. Ziman em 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 xwediyê vî zimanê, dengbêj xwediyê ziman in. Çîrokbêj xwediyê ziman in, mela û şêx xwediyê ziman in, medrese xwediyê ziman in. Em çawa bi kurmancî qise nekin? Kurmancî em qise kes qise nake heyra. Em divê ji jina xwe re baş bin, layê xwe re baş bin, qîza xwe re baş bin, ji hev re baş bin. Em kurd em wiya di ji xelkê re dibêjin. Bene Seyda. Eh, tabii gava Seyda gava insan li hember xêr û xweşiya vê belaxet û vê qisedana me nikar ew xwe bije xebera diçêr mera dikin na cem te jore were nizan. Ha wule aynî wule Seyda. Hevalekî min heye. Ez nexwazim navê belkî na li van ew ji godarî dike hevalekî min e. Ama gava ez bibêjim ew dizane ez çi dibêjim. E li vir be belkî li vir nenijî. Ez rojek mala wî bûm mêvandarî bûm. Em bibêjin me wer qise kir jina wî got jina wî. Jina wî got xanima wî got got mêrê min ji min re got tu çima nar cem filan cemaetê. Yani her em bibêjin her cem cemaetê yan em bibê heval mevala. Got çend cara ji min re got got rok min ji berê xwe re got eya tu dixwaze ez te berdim ez herim. Got got çawa? Gom got ew cemaeta ew civaka îş û karê wan ero jin û mêre ji hev diberdanê. Ku jin wer berdanê qîj xebera bavê xwe neke. Vanan li ser navê siyasetê bike ji wan re bi perî hûr. Ava rêxistineke Kurdayê sêde zane. Xanima wî ew şahid e li cem min jê re got. Got min ji mêrê xwe re awa gotî got ji wir şûn ve enal parêze. Halbuki mana wan ew ku jin û mêrê ji hev biqetîne, jina dike meşhûr mecbûrê xebata koletî. Îro jina min em bê mala dayê naxebite perê min destê wî de. Gava jin qetiya ji mêrê xwe sosyal mecbûr û dide xebatê. Ner xebatê dişîne temîziyê dişîne mektebê. Bi şevê nîvê şevê hew dev de. Wê şexê teze ew jina dev jê berdidin. Dikin kole ya bi navê azadiyê jina dikin kole. Bi navê azadiyê jina dikin kole li Ewropa. Bira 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 kesê bira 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 bê wisa nin. Çend cara me cemaeta qise kir, çû nav van cana me qise kir. Me qise kir. Em bibêjin midî mêr gi bêdeng in. Kurum gula şer bê boşkawet bin kê van şêla mêr şima xwesta bêdeng in. Em mêr mêran şima xwesta bêdeng in. Demek boşka wan binênekî hin jina dayî. Ramû serfiraz be, mirov rast be, mirov doğrî be, bi jina xwe re zarê xwe mûş çima serê me re biningê jina da be. Yalan söylüyor me. Allah Allah. Murat. Kala te min çi direw kirî? De ka destê xwe re ke qise bike tu camêrin. Hela destê xwe re ke me çi ku direw kirî? Em bi ruhiyeta miletê Ewropa dizane. Dara jiyanê ya Kurda li Ewropa çelmisî ye. Nemaye. Ahmet te xêr dibêje selam aleykum hocam Kur'an dışında hadislere. Bi vê azadî û ozgurluk û hurriyetê bêhtir malbat ji feşilandina. Ne zar û bav nas dikin, ne jin û mêr hevdu nas dikin, ew li her kesekî bi serê xwe ye. Rast got mala te em baş in. Tu jî baş î rast got. Ehmed tu pir dipirsi hedîsê pêxember aleyhi selatu weselam ê rast û durust hene. Her wisa hedîsê li ser navê pêxember çêkirin ê mewdû û xerîb hene. Mijara me ne hedîs in yani mesewî nakin lê jêdera li gora baweriya min jêdera herî mezin em bibêjin Quran û li gora wî suneta pêxember aleyhi selatu weselam zidiyet navbera wan de tune û mijara me ew nine. Zîlan wisa yani kesinlikle were ye. Em li Ewropa ne. Roa ku em nexebtin em wirê birçî ne. Ji ber ku çima em çimkî gogo çûyîn pir e. Perê me tê banqê û radij banqê ter yani. Pere nayê destê em me rûyê pere em rûyê pere nabînin. Qartik dayî me te fêm kir. Em bi qartê em danûstandinê dikin tişt exrad merad em bi xwarin manê dikiri rekinigê xwe em bibêjin faturê xwe didin. Me rengê pere ji bîra kiriye. Ya ji wî zêdetir jî Ewropa dixwaze jin û mêran ji perçe bikin bi taybetî ev ê beyanî ev ê ev ê musulman. Dixwaze musulmana perçe bikin ku aîle nav de nemînin. Belê. Var li Swêdê li ku dirê yanî tên zaroka ji xwe gelek dewletên Ewropa bi hinceta got bê wela hûn zarokê xwe xweşik namêzênin. Li Swêdê Tên zarê wa Li Swêdê zulmeke mezin tê kirinê. Ha zarokê wan malbata ha bi firat bê wela hûn zarokê xwe neqincin îdî zarê wa ji wa distênin. Belê. Seyda me tu aciz kir. Na Seyda wala kêfxweş bûm Seyda. Tu cem te sar tu cemidî çi ye? Ha Seyda na min xwe pêçaya yani sermaye lê xweş e. Ahmed dedim. Yani min cil xwe Ahmed kirine. min got Ahmed min got jê derê dînê İslamê Quran û suneta Pêxember aleyhissalatu vesselam e, hedîsê pêxemberê sehîh hene û ê ku li ser navê pêxember mewdû û xerîb hatî çêkirinê hene. Yani her du hevdu temam dikin û ew mijarekî dêne temam. Em behsa wî nakin. Em behsa hedîsa bikin divê em dûr û dirêj li ser bisekin. Seyda Xwedê Teala Sûreyê Hezab da divê çi? Li vê dinyayê tu dostê kê bi tê wî re here heşr bibe. Xwedê Teala di vê dinyayê de meriv divêje El exillau yewmeizin ba'duhum li ba'din aduwwun. Divê ew kesê ku li vê dinya hanîna dost û hevalê hebin, roja qiyametê tev di dijminê hevdû. Îlle li muteqîn kesê muteqîn ne tê de. Ke em behsa em em behsa îmanê dikin, em behsa em bibêjin fikr û hizreka îslamiya rast û durust dikin. Çima? Mesela mêrek dostê hevdû ne li ser menfeeta pere dostê hevdû ne, li ser meselê îdeolojî dostê hevdû ne, li ser meselê kufrê dostê hevdû ne, li ser meselê delaletê dostê hevdû ne. Û tim jî bi hev re xweş dikin. Ya tu merivekî entelektuel e, tu merivekî zana yî, tu merivek rewşenbîr î, tu merivek aydin î. Ma tu hevalê van cahil û cuhelan e, te pêşe ne te kitêb xwendî, te du sê unîversîte xilas kirî. Di di bin çengî wî di zuxreful qewl gotinê xemilandî ji hev re ew xemilandî ji hev re divê pişika wan mezin divê ya vana cahil û cuhelan ez merivê entelektuel im. Ev kesê wiha di dinyayê de xêr û xweşiyê ji hev re dibêje, divê roja qiyametê tev bibe dijminê hevdu. Sirf kesê ku ji bo Xwedê bû dostê hevdu ne tê de. Ew hevdu nexapînin. Em ji hev re bira behsa Îslamê ji hev re dikin. Em naxwazin hevdu bixapînin. Em behsa edaletê dikin, Îslamê dikin, xêrê dikin, xweşiyê dikin. Baş e. Îja ew însanê ku çala hev dikolin, Giş dijminê hev in ya ter ba Xwedê Teala dibêj çi? Qawe qalû gotin, Rebbena Rebbê me. Inna eta'na sadetena ve kubera'ena fe edellûna sebîle. Ya ew însana ter huzûra Xwedê dibê Rebbê me, me bi gotina van serok û serwerê xwe kir. Em li dinyê li pê vana çû vana em birin delaletê. Em ser ya rast bûn. Li ser me ceme îslamiyet hebû. Dîn hebû, diyanet hebû. Ama me bi gotina vana ke vana serok û serwerê me bû, vana em ji riya rast derxistin. Rebbena atihim di'feyni minel ezab, Rebbî du qat ezab bide vana. Vana em ji rê derxistin, du qat ezab bide serok û serwerê me. Tu li vê dinya hanê ji bo serok û serwera jiyana xwe dide, xwe dikujî, dide kuştin, sibê heta ji bo serok û serwera dilê xelkê dêle, Te fêm kir. Tiştê ku hemû bêrêzî ji bo serok û serwerê xwe dikin û tu roja qiyametê de ji tu divê ji Rebbî evana em ji rê derxistin. Van heya serok û serwerê me. Ayeta Sûrê Zuxruf, ayet Sûrê Ehzab ayeta 67 68 divê. We el'anehum le'nen kebîra. Rebbî tu laneteka mezin li vana. Yanê tu vana çawa bike? Tu vana ezabekî mezin xezeba xwe li vana xwe. Sima heşa xwe tefê mera nake lanet. Yani tu xezeba xwe li vana bike. Em ji we re dibêjin hê ew merhele natî. Hê ew dem nehatî ana da bi xwe re barqilin şar bibin. Gava tu ji yekê hez dike ji bo Xwedê hez dike. Ji bo ku tu ji bo Xwedê hez bike divê tu dînê Xwedê bizanibe. Tu ji bo Xwedê hez bike. Gava tu dînê Xwedê nizan tu çawa ji bo Xwedê jê hez dike? Bele Seyda. Mixabin yani Bele Seyda ev partiyê siyasî eynî ev ayet li ser wa dibêje. Heyat û jiyana xwe teva li ser partiyekê derbas dike va partiyê siyasî û van partiyê siyasî ji hemû layiqliq in, demokrasî in, komûnîst û sosyalîst in. Wî di roja qiyametê wê bine neyarê hev. Ew û serok û mezin û rêveberê wê partiyê wê bine neyarê hevdû wê be ya Rebî vana em ji rê derxistin me bi ya wa kir wan em ji riya Quranê dûr kirin û layiqliq û demokrasî û çê navê vê ev îdî niha tiştekî nû derxistina vê qûneka hemoseksuela bê çiya eşcinsel e. Pîsîtiya ku bi hevdû re dikin û İstanbul Sozleşme û hemû partî ê Tirka û Ereba Kurmanca li ser vê sîstemê ne û heyat û jiyana xwe dimirê belkî 60 salî bi partiyekê ve ye. Bi wê partiyê ve dimirê û di roja qiyametê wê bine neyarê hev wê be ya Rebî laneta mezin li wa bêne û di qatê ezabê ku tu dê me ezab bide wa. Eynî ev ayet li ser vana ye. Ew ê dibêjin, roja Sûrê Firqan de dibêjin, We yewme ye'uddu zalimu ala yedeyhi, roja ku her du roja ku zalim her du destê xwe gez dikin. Mesela li ba me, li ba we jî wisa ye, Kurd nav xwe de wisa ye. Gava em bibêjin mirov tiştekî ecêb dibîze, mirov dê pepûk tiliya xwe gez dike. Ne were tiştekî ecêb, tiştekî pir xerîb me re dî. Xwedê Teala dibê roja roja ku zalim Her du destê xwe gez dike, yeqûlu divê ya leytenî lem lem. Ya leytenî Qur'anan xelîla. Texettu me'er resûli sebîla. Divê ya ya leytenî texettu me'er resûli divê xwe rojê xwezîkê ez li ser ya pêxembera biçama. Roja qiyametê ew kesê ku li vê dinya dijete îslamê dike, zulmê dike, hevala dijete îslamê dike, pêxember dike ya. Roja qiyametê ew destê xwe gez ke divê xwezîkê ev min rêya di riya pêxember de biçama. Divê ya wey leta, wey xwelî li min be, ezab ji min re be, mala min wêran bibe. Leytenî lem lem etexîz fulanen xelîla. Xwezîkî min filan kes nekire dostê xwe, ez nebûm dostê filan kesî. Va roja qiyametê hûn em her kes van tişta dibêje. Ji xwêra xwe der Ehmed û Mihemed, Elî û Welî û nizan filan kes neba dostê min, neba hevalên min. Hevaltiyan pê re tune ba. Çira? Leqed edellenî anî zikrî ba'de îz caenî. Gava zikir ji min re hat, Quran hat, dîn hat, diyanet hat, min qebûl kir, wê ez birim delaletê. Ez ji dîn dûr xistim. Giş ji rûyê van heval û dostan min terka dînê xwe kir. Ve kane şeytanu lil insani xezûla. Ve kane şeytanu lil insani xezûla. Şeytan insana dixapîne rezîl û riswa dihêle. Ve kezalike cealna li kulli nebiyyin aduwwe minel mucrimîn ve kefa bi rabbike hadiyen ve nesîra. Divê bi vî awayî me ji her nebîkî re dijmin daniye, dijmin heye, dijminekî ji mucrim e. Yanî dijminê mucrim, dijminê pêxember e, her wisa dijminê min te jî ji wan e. Yanî em kesî riya xwe ser riya pêxember here. Çawa xwe te re divê me dijmin ji pêxember re çêkirî, ji mucrima her wisa kesek di ser ya pêxember her dijminê wan jî heye. Wek kane ve kefa bi rebbike hadiyen ve nesîra ve kefa bi rebbike hadiyen ve nesîra. Ji bo hadî û alîkar Rebbê te tenê têrê dikin. Stalin tu çi Stalinist? Yani çawa mo insanekî weke xwe ku ew jî weke me mexlûq e, ew jî weke me aciz e, ew jî weke me dixwe û dibixwe û tî dibe û birçî dibe. Em hewî bike serokê xwe û yê ku em xuliqandine, em çêkirine, em dev ji wî berdin. Yani mam ne tiştekî ecêb e. Belê. Yani meriv di dunyayê de serev dide her kesî. Te fêm kir yani mêrik homoseksuel e, ecinsel e. Mêrik çi kêfa tu tu ber tu ewî nine tu Berpirsê wî nine. Rastê te dê divê merheba tu dê merheba tu çi zanî mirî homoseksuel homoseksuel nin veya xwe te cîranê te homoseksuel be tu zanibe got merheba tu jî dê merheba ew xwe tu pê re lawbalî nake tu pê re hevaltiyê nake tu yanî em bê ji mecbûriyet carê mirov ji her kesa dê merheba tişteka ew nin tişteka di vir de gune tune ema ji bo xatirê ew homoseksuel özellikle tu tu dost û hevalê xwe tu jî li ser dînê wî El dibêje El meru ala dînî xelîlî însan di ser dînê dînê dostê xwe ye. Dostê me ra çi mirov ser dînê dostê xwe ye. Yani divê got ji wê fi'la wî te aciz bê. Sebeb wê fi'la wî keyfa xwe jê re newênî û tu wê hereketa wî normal nebînî. Te emrê marûf bike û nehiya minker bike. Aynı wisa ye. Benişin. Em dawî lê bînin Seyda. Seyda zanê baş e Seyda. Em Yani tiştê me gotî fayda fayda bigî insana gogo nur ale nur. Em dawî lê wî belkî însan te dest vala kir merekî sohbet bikin. Em ê bêjin wezîfa me gotina helbet seyezekkeru men yexşa û yetecennebuha el eşqa. Ê got tirsa wî ji Allah Teala hebe ew ê fêdê jê bînê tezekkur bike û yê şeqî jî bê wê xwe jê dûr bike. Ew ê dibêje ya fezekkir în nefe'ati zikra. Belê. Bibêje. Eger gotin pere bike, dibe likulli mekanun meqalun. Ji her cî ku gotinekî wî heye. Tam sêde mala te ava ka tu ka me bixîn ça de derkeve ça jê derdikeve. Seyda aha tê pê li milê çepê ewro du xîşik hene du sifir hene. Dikkat tu bike. Tamam Seyda. Gelê temaşevanan. Xêra xwe me bişopêna bê ku nû hatina taqîbatekê li me bikin. Xêra xwe me bişopênin gelê temaşevanan. Erê erê dinyayê. Ka la tehzan torî kerem ke. Aleyküm selam ve rahmetullah Aman Kasım. Seyda selam aleyküm. La tahzan torî. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aleyküm selam ve rahmetullah. Wala canê te sax be Xwedê ji te razî be min baş be. Elhamdulillah selametiye xweşiya min baş. Xwedê razî be inşallah Seyda. Hema ku hûn baş bin em baş inşallah. Elhamdulillah selametiye xweşiya Xwedê ji te razî be. Kêf halê we çilo ye? Hûn baş in tabii. Baş baş in elhamdulillah Xwedê ji we razî be inşallah. Xwedê ji we razî be Seyda heza durma Seyda. Min Seyda ana di canliya dînê Min Seyda di weşana zindî de dît min xwest ku ez pirsa Seyda bikim. Xwedê ji te razî be. Wala elhamdulillah selametiya xweşiya kêf kêfa me ye. Ji me re dua bikin. Xêra xwe ji me re dua bikin. Wa Allah Teala ya bi xêr kîjan bê ji me re an dunya û axiret ji dînê me re û ji dunya me re kîjan bi xêr bê Allah Teala wê bike nesîb. Amîn ê me teva înşallah Seyda. Ê me teva Xwedê û Pêxember ji we razî be înşallah. Ecmaîn. Me teva înşallah. Cihê Seyda xweş e maşallah tev şînayî ye. Ha belê elhamdulillah baş e. Belê. Sar e qey wir Seyda Seyda ew. Belê sar e. Ha îro hinekî dinya wilo tavik derket naxwe ev heftîka heme bêje ewre û şiliye û baran e. Ha îro hinekî dinya vekiriye tav derketiye. Seyda li ba me jî hîç baran nayê hema bi xêra xwe ji me re jî dua bikin belkî hinekî bi ser me de jî werê wele. Wala Xwedê Teala rehm û bereketê bişênê li hemû deveran înşallah. Amîn. Ana xwe Teala xwestiya ana xwestiye gol vê dê bişênê gava xwest dera ku bixwaze dibê em wa ewla dişênin em ku dê bixwazin em ê bi ser wir de em ê bişênin. İnşallah. İnşallah Seyda. Amanetê Xwedê Seyda ez we pir negirim. Ehlen ve sehlen. Xwedê rehetiyê bide. Razî bê, hêviya dua dikin ser rehetiyê Xwedê ji we razî bê inşallah. Ehlen ve sehlen. Ser çava. Fi emanillah Xwedê ji we razî bê. Ser çava. Oğlum. Herê erê erê vekîlî werê vekîlî. Hmm. Hmm. Belê gelî temaşevanan ev ayetê ku niha Seydayê Mala Feyzullah anîne ser ziman bi rastî ayetine balkêş in. Ku li vê dinyayê evan serok û mezinê van partî û dewleta van rêxistina û dernek û weqifê ku bingeha wa li ser layîqliqê û demokrasiyê û komûnîzmiyê û sosyalîzmiyê yanî qanûnê beşerî ha kinê wê yanî taxût in. Taxût kî ne? Ew ê ku ji heddê xwe derbas kirine. Te dît bê mêhvan û zêdekarî. Yanî yek herê mêhvandarî û mêhvandariya xwe nizanibê. Ji bîr bike ku mêhvan e. Bêqey ez li mala xwe me. Xwe têxê şûna xwe yê malê de, xwe yê malê tune hesêb kê û xwe weke xwediyê malê bihesibênê, bi wî çavî li xwe mêzênê û dilê wî keyfa wî çi xwest di malê de wilo hereket bike û heta ji xwediyê malê bê tu kî bê bihesêne dibê min re hesiz neke bila dengê te newê min. Dixwaze mesela xwediyê malê derkeve dibê dernekeve rûne ma min ji te re gotiye derkeve. Bi zaroka xwe re diştexile dibê bi zaroka xwe re neştexile. Diçe dolabê ku aveke xwe bênê xwarineke xwe bênê dibê behsêne. Min izna te nedaye ez ne ji min bixwaza. Tê di vê malê de tê li gor qerara min xwestina min tê hereket bike. Hew mêhvan û zêdekarî. Ev gotineke kurdî ye wilo di nav me de meşhûr e dibê mêhvan û zêdekarî. Gotineke dî heye dibê Ji çiyê tê xwediyê rast di berdê ji nava rast derdixê dibê derkeva. Ya xwediyê rast ez im. Tu tê ji çiyê hatiye tu min derdixê. Haydî ev qar rêxistinê ku niha hene di dinyayê de evan dewleta evan partiya ji xwe dewlet bi wa partiya avaya ev dernek û weqif û cemaet û rêxistin û felan û bêvanê ku qanûnê Allah Teala Qur'ana pîroz dîn qebûl nakin wa ji xwe re dînek dîn yanî qanûn her qanûnek dînek e îro demokrasî dînek e layîqlik dînek e komûnîzm sosyalîzm dîn in yanî ê meşhûr ev ne loma behsa wa dikin qanûnê Allah Teala ku qebûl nakin û zidê qanûnê Allah Teala ku qanûna çêdikin û êdî milet jî li pey va diçê. Ya eşkere eşkere nabe werin dev ji qanûna Allah Teala berdin werin bi qanûnê me bigirin. Êdî wa dixapênin. Ya dibe mesela dibe em ê mafê we dine wan ji bakine pîreka dibe mafê pîreka em ê dine wan bila pîreka azad bin. Azadiya ku ji pîrekê re dixwazin çi yanî bila rût û tazî bê bi kê re rabe bi kê re rûnê bizewicê nezewicê. Ew ê hinek li ser navê tirkîtiyê hinek li ser navê kurdîtiyê wê partiya çêkin. Rast e heqê kurda hatiye xesipkirin, zulm, te'del Kurda hatiye kirin. Ê bê em ê heqê we Kurda bi dest êxin. Ev ê dî jî ê Tirka û Erebayê bê na wala ew jî partiyekê ê bê were em ê dewleta nahênin ku zirar bike dewleta me Tirka û Ereba. Û yê wilo hinekê wê miletî pey xwe girê bidin li pey xwe bikişkişênin hinekê bidine pey wê partiya Tirka, hinekê bidine pey partiya Kurda, hinekê bidine pey partiya Ereba. Ew ê bê ez ê heqê Ereba, wê bê heqê Kurda, wê bê heqê Tirka. Ê tamam ne ew tenê ya. Mîsal em ê ser ya Kurda bêjin. Ne heqê Kurda tenê diparêzê. Bi qasî ku behsa heqê Kurda dikê. Li alîkî û bi qasî ku êdî dijminayî û neyartiya bi Îslamê re dike, li aliyekî dî ev hêdî girantir tê. Pêre jî êdî dibe werin bila layîqliq bê, bila demokrasî bê, em vê Îslamê qebûl nakin, em vê Quranê qebûl nakin. Ha niha êdî derket mesela li Îranê ew pîreka ku hate kuştin, ew pîreka ku li Îranê hate kuştin ev ya zulm e. Hatiye kuştin. Em vê qebûl nakin. Îslam vê qebûl nake. Û Îran ne dewleteke Îslamê ye. Êdî mesela kurdîtiyê dayîne dere hene. Meseleyê de hate bû dijminayiya bi teseturê re. Meseleyê de bû dijmina ew tesetur nahêlê ku heqê te kurdîtiyê were cih. Belê malayê esrê li cem me bang da. Erê. Îran zulmê li Kurda dike. Tamam rast e ser çava. Ne dewleteke Îslamê ya. Ê tu çima wê teseturê wê tu dişewitênê? Yani wê teseturê nehiştiye ku heqê te bigihê te. Na. Tu bi qasî dijminayiyê tu bi wê şelpê re wê teseturê re tu dikê. Tu bi wê dewletê re tu nakê. Haydî divê ku ji vê derê em hişyar bin ji vê meselê re em newne xapandin. Lê belê miletê Kurd bi qasî ku bi dînê xwe ve girêdayî ye. Ti miletekî dî ne girêdayî ye. Van partiya heta ku em ê heqê Kurda pê bi destê xin û êdî dijminayî û neyartiyê bi Îslamê re bikin ew ti carî bi ser nakevin. Mesela partiyê Tirka jî ev sed sala bi layîqliqê bi demokrasiyê bi kemalîzmiyê. Girtin û dijminayiya Îslamê kirin goqeya me bi wilo em ê bi ser kevin. Çû qanûnê Ewropa anîn ya we teknolojiya Ewropa sinetê Ewropa we nanî we çû qanûna wê anî. We hemoseksuelîtiya wê anî, we eşcinselîkîtiya wê anî, we layîqliqa wê anî, we rûtbûn û tazîbûn û û kerxane û fihûşxane û pîsxaneya wê we anî. We teknolojî û sinet we nanî. Goqey em ê qiliq qiyafet înqîlabî dewrimî bikin. Em ê pîrekê rût û tazî mînî etek bikin qey em jî em ê wek Ewropa bine xwedî Sinet û teknolojî na. Ewropa di sinet de pêş ket û hê hûnê bi bi şewtandina hêk partiyê Tirka ê Kemalîstî bi çarşefê dişewtênê. Ê Kurda jî eynîn tiştî radibê dikê. Dibê em ê çarşefê şewtênin qey goma çarşef şewtan heqê Kurda wê bi dest kevê. Partiya Tirka jî CHP Derket înqîlabê îslamê kirin û qanûnê Ewropa anîn goqeya me gava me çarşef şewitan û me minî etekanî û me damsoz û reqs û îçkî û û meyxane û îçkîxane û bar û pavyon û dîskot û pîlaj me serbest kirin îdî qey wê Tirkî pêş kevê. Ev sedsale Tirkî hê nikarê Hê nikarê sênîka naylonî hesinî çêbike û Ewropa di sinet de pêş ket. Naxwe ne bûlo ye. Here sinet di sinetê Ewropa bêne sinet tiştekî qenca baş e. Lê tu çima neyartî û dijminayiyê tu bi çarşefê re dikî, tu bi teseturê re dikî. Êdî partiya Kurda jî rabe bi wê teseturê re dijminayiyê bike tu carî serfiraz nabe. Wê heta hetayê ev 40 sal e wilo bi bi marksîzmiyê û lenînîzmiyê û û komûnîzmiyê û layîqliqê û demokrasiyê ka çi bi dest xist? Bi dest nakeve. Wê 40 salî dî jî wilo dewam bike. Dernakeve. Naxwe dibê ku bi bîr û baweriya vî miletê Kurd re neyartî ne wê kirin. Miletê Kurd bêhtir Misliman e. Wextê ku dijminayî bi baweriya Îslamê re werê kirin Ti carî bi serfiraz nabe. Vêya ji xwe re baş zanibin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Herê, herê, gelî temaşevana. Em ê naberekê bidinê de. Em ê li vê dirê weşana xwe bi dawî bikin. Gelê temaşevanê ku nû hatin bi xêra xwe me bişopêne taqîbatekên me bikin. Ev ê ku nû hatin. Yani hûn bêhmê duşminayê bi İslamê re bikin ev sed sala. Gol li Tirkî û li hemû dewletê Rojhilata Navîn. Ev sed sala va dewletê Rojhilata Navîn, dewletê Ereba jî û yê Tirka jî layîqliq û ilmanî ji Ewropa anîn nanîn ji hingî ve ev çi ve mijûl in ev sed sala dibê em ê qanûnê Ewropayê li milet bi zorê bidine tedbîqkirin. Bi wilo ev sed sala meşxûl in bi neyartî û dijminayiya Îslamê ve meşxûl in û hêl paşmayîn e û hêl paşmayîn hê tekelek hê tekelekê erebê çênekirine. Û Ewropa di sineet de di sineet de pêş ket wa goqey ku me qanûnê Ewropa anî nav xwe rûtbûn û tazîbûn û û filan û me mêvan anî qey em jî weke Ewropa me bîne xwedî seyare û xwedî teknolojî xwedî sineet. Êdî bila kurmanc ji vane aqil bigirin. Ev sed sal e ereba û tirka bi layîqliqê bi demokrasiyê çi bi dest xistin tiştek bi dest nexistin. Hê jî muhtacê derve ne. Hê jî muhtacê Ewropayê ne. Hê jî sineet nebûne xwedî sineet. Êdî got Kurd jî bi em ê dijminayiyê ji bo em heqê xwe yê Kurdîtiyê bi dest bêxin. Ev ya heq e. Êdî em ê dijminayî û neyartiya me bi Îslamê re bikin wela serfiraz nabin. Wê ji xwe re baş zanibin. Lê temaşevan em ê li vê dirê weşana xwe bi dawî bikin. Min di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru dawana en elhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji wî Allahê Rabbin û Rabbil alemin.